Kenê Şehrîbana 16 salî yê vegera jiyanê ye ku piştî 80 demjimêran ji bin kavilan hatiye derxistin. Ev der parêzgeha Mereşê navenda erdheja mezin ya şeşê Sibatê ye û li gel ku roja çarê ye hêviya derxistina bi saxî ya qurbaniyan berdewam e. Li gel vê yekê ji ber ku hemû bajar wêran e, welatiyên li bendî kesûkarên xwe ne û nikarin biçin nav malên xwe li derve rûbirûyî şert û mercên zehmet in. Dibêjin bi şevan pileya germê dadikeve nêzîka 11 pile bin sifirê. Sonra em germnona, em li çolene, çadir tune, em rezil bûne, em çirkin, em ku veherine, em li van dere pêrşane, bize baxan yok. Tune tune ne em pêrşan işte. Ev der jî parêzgeha Semsûrê ye û piştî 87 demjimêran bavê sê zarokan yê 38 salî bi saxî ji aliyê tîmên rizgarkirinê hat derxistin. Şofêrê makîneyê kar ku sê roj in ser kavilên wê avahiyê kar dikir, dibêje piştî ku parçeyên mezin yê betonê rakirine dengê wî bihîstine. Umut li cem Xwedê tê, rehmet gil cem Xwedê tê. Vayê jî em li cenaze digeriyan, dayîna Xwedê elhamdulillah. Sê rûn em li ser re derin tên, bi kepçe em ser re derin tên em çalışmê dikin. Elhamdulillah me xweş derxist, ê xweş e, canê xwe xweş û. Di roja çaremîn ya erdhejê de li parêzgehên Riha û Kilîsê yên Bakurê Kurdistanê xebatên lêgerîn û rizgarkirinê bi dawî hatin. Lê li heşt parêzgehên din kar û xebat berdewam e û her diçe hêviya rizgarkirina qurbaniyan kêm dibe.